Bînerên hêja niha jî em diçin Mosko cem mêvanê xwe hunermendê Kurd Norîk Mosoyan ku bi eslê xwe Kurdên me yê Yêzîdî û li wê de dijî tevî malbata xwe. Em dixwazin ku hinekî roniyê bînin ser xebatên wî yê hunerî û çawa hunerê li wê de berdewam dike û çi daxwazî wî ji hunerê heye. Hunermend Nûrîk Moseyan gelek spas ku tu bû mêvanê bernama Heftreng gelek kêfxweş bûm ji vê de hetanî Rûsya ku te ev derfet da tu bû mêvanê me. Nûrîk ez dixwazim di serî de roniyê bînim ser kar û xebatên te. Tu çawa derbasî nav jiyana hunerê bû wekû xortekî Kurd li Rûsya hatî dinyayê û li wê de jî mezin bûyî çawa hunerê bala te kişand? Min dest pê kiriye şikila bikişînim şeş salî de. Ez zaf hez dikim şikila bikişînim misa wekî bêjin nav koleksiya min de heye 300 û zaftir xebat. Ez dikişînim derve hez dikim bikişînim ise jî lê dikim portrêta. Min xilas kiriye mekteba şikilkêşê. Xebatê dîplomayê bû besa Kurda. Ez nav xebata xwe dixwazim nîşan kim bedewbûna miletê xwe. Wele Ursêtê zaf miletê din ê nizanin kên Kurd û xebatê xwe de ez dixwazim wana dixwazim bidim famkirinê kên Kurd. Belê. Nûrik şêwaza ku tu bi kar tîne wek min vîdeo te jî dîtin got nêzîkî karê realîzmê yê û xwezayî te gelek çêkirine. Lê wekî dinê bala te tiştek dikişîne em bêjin şêwazên nûjen, şêwazên ku bêtir bi alî karê abstrakt û karê ê nû em bêjin dikişîne. Wek em dizanin Rûs jî gelekî zîrek in di aliyê şêwazên hunerî de. Ê te kîjan ê gelekî bala te dikişîne? Ez hez dikim bikişînim ça modern, ça realîzm, ça abstraksiyonîzm hemû tişt. Esa dixwazim xebatên min wekî hemlê gişk merî fam kin wekî eva bax e nav şikilê min de, eva mal e wekî wisa. Belê. Wekî fanderî be. Belê Nûrîk ji bo te wekû Kurdekî yanî Kurdiya te jî tu wilo bi Kurdî diaxive gelekî tiştekî balkêş e got tu li wê de mezin bûyî çê bûyî û mezin bûyî. Ji bo te wek hunermendekî Kurd niha tu riya xwe dibînî hêdî hêdî. Çawa yî got tu Kurd î, tu hunermendek î, tu dixwazî girêdana te hîn bi kultûra Kurdî qut nebûyî û tu li nav Rûsa jî wek hunermendekî tu xwe dixwazî bide naskirin. Çawa yî ji te re ew tiştê an? Kingê ez hîn bûm mekteba şikilkêşê ez xwe re ça bêjin sêl danîbûm wekî miletê Ûris û miletê din bizanibin kê ne Kurd û min zaf xebatî nav xebatê xwe de û xebata yê here rind ya dîplomayê min lê kiriye Kurda û nav xebatê xwe ez dixwazim nîşan kiriyam wekî Kê ne neferê me, kê ne Kurd. Wekî gişk milet jî fam kin wekî çi çetnayê kişandine û dikişînin Kurd. Wisa. Wekî ji bilî te resam ji mara resama heye hunermendin Kurd li devera we hene tiştekî nûrîk pêwendiyê te wan heye yanî bêjin rewşa çandî yan jî hunerî ji bo Kurdên revenda Kurdî li Rûsya çawa ye? Ti agahiyê te hene? Hene. Hene lê besa Kurda se bijim hindik û zanin. Zanin ki ewna dijîn Sîrê, Êrakê de lê kultura wan ji ku derê ewna hatine besa wan hindik tişt zanin. Ji karê te ve em bêjin niha tu hewl didî ku tu rêkê ji xwe re bibînî. Pêwendiyê te tiştekî bi Kurdistanê re çêbûye bi hunermendê Kurda re ji bo ku tu bixwazi were Kurdistanê jî berhemê xwe hunera xwe li Kurdistanê jî bide nîşandan û tu him hunermendê Kurda jî nas bike yanî ev derfetek bû niha bi rastî ku tu bû mêvanê me lê ez bêjim di xebatê de di tiştek wilo heye. Xebatê min de hene zaf xebatê min besa miletê min e û kingî ez dixwazim bibim ez dixwazim bibim archîtekt û ez bûme qebûlkirinê bajarê Moskow de fakultêt archîtektur û dixwazim bibim archîtektek rind û kî Kurdistanê besa mala çê mala çêkim. Xweş niha di li nav Rûsa de civata Rûsî em bêjin hikûmet û xelk jî ew çawa li li him li civata Kurdî bi giştî dinerin yanî pêwendiya wan çawa ye û ya dinê jî taybet kesekî wek te got xwendevan e û tu hunera xwe jî pêşkêş dike di hunera xwe jî tu behsa Kurda dike ew ji wan re çawa tê xweş e ew em bêjin ev çalakiyana xebatên vî rengî. Wana re xweş e. Cem bûye çar pêşenge na pêşenga de hebû xebat besa Kurda û re zav û ris re zav gelek xweş tê wan xebat wana tiştê teze dizanbin û wana re xweş tê. Di nav karê te de Nûrîk dixwazim werim ser berhemê te. Berhemên tiştek taybet te çêkirine bi eleqeta wê bi Kurda vê û ez wek dizanim hûn ji paşmayên yê Yezîdî ne jî yanî Kurdê me Yezîdî ne ku çûn wê de koçberî Rûsya bûne ji çend salên berê de. Tiştekî ew di karê te di berhemê te derdikeve em bêjin tiştên folklor heger ez bêjim tiştên bîranînên Kurda ê malbatê ê em bêjin girêdana wê bi Yezîdiya heyî tiştekî? Nav xebatê min heye çi bijin sîmbola ya Êzîdîzm Melek Tawus mesela Laliş nav xebatê min ewna ça sîmbol in û û miletê Ûris kîngê dibînin xebatê min fam dikin kî eva miletekî dinê ye. Di xebata xwişka te jî ez bawer dikim li muzîkê dixîn hûn her du jî malek hunermend in. Hûn çalakiya dikin di nav di nav civata xwe de yanî hûn kurdiyeta xwe di nav çalakiya hunerî de wextê hûn derdixînin. Ez dixwazim vê nas bikim çawa yê xelk çawa dibînin. Niha ji bo me li Amerîka wextê em çalakî kurdî dikin bala xelkê dikişînin rastî ji ber ku hinekî ferq heye li cem we çawa tê ew tişta? Ev re jî heye. Çawa yê? Dikare hinekî behs bike yanî wextê ku Rûs dibînin tu behsa laleş dike yan jî di hunera xwe de yan jî di sembolên Yezîdiyê derdixîne yan stranê Kurdî dibêjin. Çawa ji wan re tê? Xelkên wê de kêfxweş dibin, piştgiriyê dikin, piştgiriya we dikin? Xweş wan re gelek xweş tê. Belê di xebatên ê te de ê taybet em bêjin. Çend niha heyanî ana te çend pêşengeh çêkirine? Pêşengehê te her li Mosko bû, li cihê ku tu lê dijî yan li dervî wê derketiyê? Çalakiyên te bi hunermenda re di nav grûpa de bû, çawa bûn çalakiyê te? Cem bûye çar pêşengeh, du hev Moskow de ise jî Tvêrê û Tarjokê. Hebûn merî miletê min, kîjan pêşengehê de bûn xebatê min dineriyan, şa dibûn. Ise jî miletê dinê jî hebûn. Nûrîk niha ji bo paşerojê em bêjin tu çawa xwe dibînî? Tu çawa te yanî fikrek te heye ku tu vê berhema xwe ev hunera xwe em bêjin û berhemên xwe tu li pêş xînî, tu rengekî bidi hunera xwe û him jî tu bibi kesekî ku xizmeta Kurda bike ez bêj bilo bi giştî bêjim yanî bib hunermendekî Kurd û di eynî wextê de jî Rûs bi dikaribe pirekê di nav herduwa çêbike. Çi li pêşiya te heye? Te çi plan kirî ji bo? Planê min heye wekî pêşengekî hebe Kurdistanê. Wekî xebatê min mêrvê dinê jî bibînin. Kê dijî Êrbîlê mesele. Esa jî Silêmanî. Ez dixwazim bibim archîtekt ça min gotibû. Wekî malvê mezin çêkim, tiyatr çêkim Kurdistanê de. Nûrîk di di karê te de yanî di nav berhemên te de çi gelekî bala te dikişîn got ser kar bike yanî te niha got sembolên ê Yezîdî wana tu çawa wan tîne tu ji kwî de tîne tu ji kitêba tîne wextê got tu bixwaze tiştekî kurdî çê bike tu ji diya xwe distîn diya te ji te re dibêje yan tu vedigere em bêjin komputer lêgerînekê lêkolînekê lê dike yan tu ji mejiyê xwe çê dike ji xeyala xwe çê dike. Ez zaf kitêba dixwînim besa miletê xwe. Pêşka min min re çîroka gilî dike. Ez zaf hez dikim sekim diya xwe. Kitêba de ez dibînim sîmbolîk. Înterneta jî issa dixwînim û issa hêdî hêdî çi dikim obraz. Belê. Belê rastî gelekî xweş bû. Ez gelek kêfxweş bûm, bi te şa bûm Nûrîk. Ji bo vê derfetê serkeftinê ji te re dixwazim. Karê te jî gelekî xweş û ciwan diyar dibin û fikra te jî got te her Kurdistanê te pêşengehkê çêbikir li duwêna xebata te got ew jî bi beşek ji vê çanda han. Yanî heqwasa sal li Rûsya Kurdê me hîn xwe ji bîra nekirine hîna jî pêwendiyê wan, girêdana wan bi rehê wan, bi koka wan heye. Serkeftinê ji te re dixwazim dawiyê de gelekî bi te şa bûm û hêvî dikim ku rojekê em te bibînin, berhemê te bibînin di astên bilind. We re jî gelek spas.